Dem baş guhdarên hêja ji bernameya Dergeha Wêjeyê dem baş. Ji bernameya Dergeha Wêjeyê dem baş guhdarên hêja bi bernameyeke nû em pêşberî we ne. Ez Roza Metîna. Di vê bernameyê de jî ez ê dîsa balê bikişînim ser çîroka helbestan. Di bernama xwe yê din ê jî dîsa me bal kişandibû ser. Her wiha piştre ez ê ji we re çîrokeke Mizgîn Xan bixwînim ya bi navê Periya Xwezayî. Çîrok helbest ji xwe wekî bîska berê min ku me ew kiribû yanî bernameyek din ji xwe xwendibû li vêya de jî yeka din ez ê bixwînim ew jî bi navê Mehrû û Bilbil e. Wexta em li folklora kurdî dibînin yanî dinêrin bi rastî jî Gelek çîrok hene ku tedî weka wê em bêjin ew jî têkilî wêjeya cîhanê bûye. Yanî gelek em bêjin çîrokên navdar ku li cîhanê tu lê dinêre ew mohra kurdîbûnê jî li ser heye. Yek ji van çîroka jî Bilbil û Mehrû ye. Çîroka Bilbil û Mehrûyê ketî nava gelek zimanan. Yanî lehengê vê çîrokê navçe navçe digere û welat bi welat tên guhertin. Wekî bilbil û mêhrû, sîsirk û mêhrû, beq û mêhrû. Di hemûyan de jî lehenga sereke ya serketî dîsa mêhrû ye. Ev çîroka ji wan çîrokeyê ku di nav toreya gelek gelan de jî heye. Yanî bêjin zimanê farsî, kurdî û almanî jî tedî. Hinek nivîskar bê me bihîstî yên farsî û almanî nivîskî ya ji kurdî jî bi devkî heye. Niha ez dixwazim ji we re bixwînim. Demsal demsala buhara rengîn her alî geş bûn beybûne û nesrîn. Bilbil ji vîna sorgulan serxweş mest û şeydayê rûyê gulên geş. Wî evîndarê sajde Sazjen û sazbend bi sorgulan re girtibû govend. Bi deng û aheng, bi saz û awaz gel gulan dikir wî raz û niyaz. Digotin destan li ser dilberan bi mestî dida pesnê gulperan. Şêt û şeydayê gul û gulzarê, teles û mestê bejina dildarê. Guçkê gulan da digot istiran carê gel yekê dadinî ji van. Dida her gulê wî pêşniyazek, her bişko jê ra dixwand awazek. Ji bo sorgulan dikir xweşxwanî, miqam ji perdê wî derdianî. Dikir çirîke riste bi riste, Vîndarî dikir serbest û biste. Şêt û şeyda û serxweş û sermest li nava gulan digeriya serbest. Di wê demê de ku soz ku saz dijenî, li jêrî daran çîkî nepenî. Li bin tara xwe li nava xîzê dûrî sorgul û gulbelazîzê. Wî mêhrûyek dît bi barê giran Bar li ser milan wekî barbiran. Mêhrûyê kûrik lê jîr û dijwar, bi hêz û şiyan gelekî bi kar. Her çende biçûk lê jêhatî bû, di xebatê de pir kêrhatî bû. Bi hêz û pêz û kara xweragir. Ji bo roja reş ew ê kar dikir, biçûk bû belê xudan berxwedan berhev dikir wê pelg û dêş û dan. Ne digel gulan wê dikir henek, ne bişkojan ra dikir lêvkenek. Hildida barên ji xwe mezintir, bi dest hildida li ser mil dibir. Serî li ber da xerikî kar bû, li karê xwe da bi kar û bar bû. Bilbilê şeyda evîndarê hêç, karê mehrûyê didît pûç û hêç. Zendegirtî ma ji karê pirpêç, ji wî karî ra nedît şop û rêç. Bi du dengan wî bangê ew ê kir, bi ken fîtandê tirane pê kir. Wî gazî kirê bi gotinên sar, bi zarekî çors bi peyvên dijwar. Hey lê nezanê lê xwelîserê ca mêze bike li dor û berê. Binêr buhar e cîhan kesk û şîn, hewa ji gulan bûye gulavîn. Xweş xemilîne tev bax û postan, cîhan bi tev da bûye gulistan. Dava zozanê kesk û şîn û zer, bûye bihîştek her cî û her der. Fîstanê deştê beybûn û asmîn, çiya xwe dane ber perên asmîn. Xor diteyise hewa sayî û geş, tavê lê daye cîhan bûye xweş. Ca tu binêre tav û tirîşkan, nav çiq û şaxên şîlan zerîşkan. Nû bişkivîne gulên şîlanê, gulan girtine pêk ve dîlanê. Tavê daristan zêrbaran kirî, kirasê zumrûd li daran kirî. Her alî sosin nêrgizên çavgeş, çi bêhnek xweş tê ji rehanên reş. Xuya li rûyê halhalkê bibîn, wekî zîvê qal ser rûyê şermîn. Şûşan şûş bûne spî û benewş, bax xemilîne wek bûkên bi rewş. Wan bilbizîkan gulav reşandin, der û deş pinar tev neqişandin. Guldexûn bûye bûkek bi xêlî, golan da neman çi avên şêlî. Kanî vezane vedidin sîpel, gul vedane wan çîçekên nûpel. Kulîlkan binêr çawa dikenin, tev darû biken bûkên çîmen in. Her kes û her tişt mestê sirûştê, to bo nizanî qet ew ê tiştê. Ax tu mêhrûyek çende nezanî, qedrê vî danê salê nizanî. Were bêhn bike tu biskên gulan, çarê fêm bike tu derdê dilan. Were wecekê tu jê hilîne, xweşiya buharê bi can bibîne. Çavan tu veke carê mêzeke, barî biavêje bêhnê tezeke. Vehûne wek min tu jî helbestê, çêke bo yaran aheng û bestê. Bibîne xweşî û geşiya buharê, lawjekî bêje ji bo dildarê. Bike sefa û seyra cîhanê, bistirê demkê bigire dîlanê. Dem dema xweşî û geşî û jînê ye, dema ji van û vê evînê ye. Nemaye îro candarek xemgîn, hemû gulşan e tev bûne bengîn. Evîndar in tev şivan bêrîvan, beqa nav golê bûye bilûrvan. Bûye tembûrjen sîrsîrka bêxem, şalûl dinare, dinale herdem û bêdem. Hirç û hov mirov hemû dilşan e, can li ber hemû xweş û gulşan e. Serkesk û kevok gewder bûne cot, di nava darên pirtûk û kevot. Ma ev dem dema barê giran e, yan dema jîna digel gulan e. Were jiyanê bi çav bibîne, bes tu wan barên giran hilîne. Hilmije carê hewa buharî, gel gulan bike henek û yarî, were wekî min bêje bibilîn, biskên gulan re bigire bihejîn. Guh bide dengê girmîna ewran, bigire dîlana van egî gewran, enî gewran. Guhdarî bike tu ji dil û can, dengê avşurk û sûle û sûlavan. Bes tu bikişîne wî barê giran ji xwe neşikîne. Tu dev û diran. Te işkan ji xwe tenişt mil û pişt, parxwanekî xwe tendurist nehişt. Bo libek dendik wekî xûniyan êşê dikişîne şevn û xûniyan. Bi wan çavên bel wê boçka dombel çi dixebitî wekî ga û kel. Niha buhar e, dema vînê ye, dema henek û çêja jînê ye. Mehrûya karkir bersiv da bilbil, hey sewdaserê bêhiş û aqil. Ez jî dizanim buhar pir xweş e, rûyê sorgilê rindik û geş e. Asmîn û beybûn tev rihana reş, çandaran dikin pir mest û serxweş. Lê tu bizane bilbilê gewrik, ne agahdarî ne zanî bêşik. Teles û mest û serxweş û dînî, xwe kurte hezirî ne yê durbînî. Gul û beybûnên nava bostanî tê çend heftekan bikin mêvanî. Gul çend rojekan terav û geş in, pir temen kurt in zû hildiweşin. Her dem naxwînin kew û kewderî, gul hêşîn nabin her dem her derî. Hero bilbilo vîndarê bêhiş tiştên dibêjî ew mêvan in giş. Namînin li ser demekê demsal wek xwe namînin roj û meh û sal. Dû buharê ra tê havîna germ gerdûn digere hêdî nerme nerm. Hewa havînê dikelijîne, gulbergên gulan dipejmirîne. Bayê germ gulan diçilmisîne, rengê wan yê geş ji wan distîne. Dû havînê ra tê payîza sar, li gulistanê ew dike hewar. Lorîna bayê gel sirra sar tê, merga sorgul û guya û pincar tê. Xezan xezalan tev diwerîne, bû pelgên gulan jêk diweşîne, şîn li ser mêrg û gulzaran datê, namînin gul û sosin dilatê. Berfa spî tê erdê werdigire, bostan seqemê bax û sê digire. Pila sermayê pir nevî dibe, her der ji berfa çil spî dibe. Her kes direve ji wê seqemê, nayînî bîra xwe tu qet wê demê. Tev digirin qeşa avşar û cobar, seholbendan e her goşe û kenar. Kuçik geş dibe agir xweş dibe, mala bêxeman reş û heş dibe. Çi nîne tiştek li jêr gerdûnê, dizêwtir bedtir ji tunebûnê. Tu nahizirî qet ji wê rojê, çima kom nakî den û bişkonê, bişkojê. Lolo bilbilo were bizane, danê buharê neyê hermane. Nalîna kewan dan û demek e, bilûra beqan roj û şevek e. Namînin her dem binefş û asmîn, gulzar namînin her dem kesk û şîn. Were hişdar be, kom be bişkojê, ne ji bo îro, bo paşerojê. Bilbil pê kenî kire tirane, qencî bo kesên nezan çirane. Bilbilî fîtan kire çîveçîv, qisên mehrûyê hêlan nîvenîv. Gazî kir were biçine seyranê qet naaxive ji zivistanê. Du sê dan mane ta zivistan bê, çendîn meh mane ta rêbendan bê. Here barbirê baran bikişîne, bo libek dendik can biêşîne. Qencî ji bo te wekî gotine, çira li ber koran diçe bêtune. Mêhrûya barbir ew karkira jîr, guh neda dengê bilbilê zirçîr. Bi bêhna fireh berhev kir dendik, pelg û dan û dêş gulberoj gundik. Enbar wê dagirt heban tijî kir, tejî kakil û tijî mejî kir. Garis û gilgil cehgenim sewar, dagirtin ew ê cihwal û kewar. Goşekî danî birinc û birûş, li quncê dinê gul û pel û pûş. Nîsk û dukake li yek quncî kir. Ma tu jî maş û dexil û guncê kir. Istêr û gerdûn ew dor bi dor in, gehê li jêr in, gehê li jor in. Buhar derbas bû, havîn kuta bû, payîz dûra hat, bayê sar rabû. Beqê xwe avêt kûraniya golê, kew kotir firîn çûn biniya dolê, şivan bêrîvan ji warên jorîn ber bi aranê ewan dagerîn. Pelgên sorgulê tevda qişirîn, sosin û beybûn neman rû zemîn. Bayê payizê zerxezel werand, sirûpûka sar zeman wergerand. Zivistana gewr li her der û war vegir çadira spî û pir sar. Êdî li bax û li nav zozanê nedihat dengê çi istiranê. Xûsê xwe avêt devê rûbaran, qeşayê poşand rûkê cobaran, darok hejaran mane rûtûtût, sirrê xwe li çiqên çinaran hesûd. Evîndarê me sewdaserê dîn, haya wî nebû ji qeşaya hêşîn, bilbil ma bê gul, bê dil û bê hal, şepirze, pirsî, aware û bê mal. Bê lane û hêlûn ceger dijî xûn, sergeşte mabû geriya şûn be şûn, pişt û baskên şil per jê weriyayî, dilbirîn, hejar, hêdî û damayî. Dil bi jan û kul hêvî hirşiyayî, pirsî belengaz rût û westiyayî. Li derva mabû aware nîvcan, digeriya li dû penah û perjan. Digeriya bilbil ser penahekê, perjan û pesê û penahgahekê. Dûr ve çavên wî li malekê ket, malek avedan pir naz û neemet. Serban qîrkirî bilind jî wek kax, dîwar û serder, sîman û sîwax. Boriya wê bilind, dûkel serketî, rêka wê asfalt, şên û berketî. Dora wê perjan bi darên dirî, bi kerbeşên tûj hemû istirî. Per li hev disûd hate ber dergah, li dergahî da xwast ewî penah. Hêmin û hêdî gelek ba edeb, wî dergeh kuta li ser resm û deb. Xudanê malê hate ber dergah da ku bibîne kî ye penaxwar. Pirsî tu kî yî, tu çi dixwazî, te xêr e, çima wa dikî gazî? Bilbilî fîtand navê xwe anî, kî bûye xwazok mehrûyê zanî. Gotê dengê te zor nasiyar e, bêje te xêr e, te çi hewar e? Bilbilî gotê ez im yê bê hal, mame aware, bê cî û bê mal. Rabûye li min îro bayê sar, penahê bidem ta ku tê bihar. Li derva bi guş li ji bayê sar tê, çîkî bide min ta ku bihar tê. Mehrûyê gotê tu wa dibînî, malan biçûk e tê nepesinî. Hewa zor sar e vê zivistanê, tu dê neguncî Namrûstanê. Tu yê bestexwan, tu yê bestesaz. Dixwînî rojê ser deng û awaz. Mala min çi car bi kêr te nayê, dengê saza te tê da hilnayê. Tu yekî dengbêj, sazred û sazbend û sazjen, ez mêhrûyek im berib û reben. Ka ez û te em çawa li çawa lev digirin here bal gulan bila te vegirin yarên dilhebîn hevalên te bûn ka ew gulên te asmîn û beybûn. Te dijenî saz mestê gulperest, te pê ra digot beste û helbest, te vedinîştî li ser her gulê, te dinikiland biskên simbilê. Carê sorgulek te dinikiland, vîna sorgulan di dil da diçand, lê ka gula te û sorgula te, kanê ku da çû ew simbila te. Bilbilî gotê, Bayê ew gul bir, wî dilê birîn pir derd û kul kir. Mihrûya delal min kir tu neke, wan gotinên min tu her tu neke. Li min bibore gunehêm zor e, sir û sermaye min bibe jor e, wan xeberên sar wekî mezin kî, hêvîdar im tu hema ji bîr bikî. Li min pir sar e, ez pir birsî me, avê qirt qeşa ez pir tîhnî me. Hema libek dan deyn bide zikat danê buharê tê dem te çend qat selam bide min tu libek cehî li cê libekê tê bidem dehî. Min ne ciyeke ne jî tuwar e zivistan hatî hewa pir sar e. Sirrê ez kirim gelkî perîşan ji gulan nema çi nav û nîşan. Mêhrûyê gotê beyîne bîra xwe Dema buharê min çi gote te, min digote te zivistan heye, dawiya roja sermestan heye. Min ev roja sar xwe raçav dikir, lema min bi dev giranbar dikir dibir. Min bar min bal hildigirt bi dev û bi dest, bi min dikeniyay tu serxweşê mest. Min min hejandî pir bal kişandî nadim mêvanê min nexwandî. Ew dan û dêşên min berhev kirî nadim libekê bo negogirî nehogirî. Min mal çêkirî bi sîwa bi sîwax û ax da tê da bijîm bêwey û bêwax. Mêhrûya mandî tev tev dadan derge Gotê naxwazim mêvanên wek te bilbil derva ma li ber sermayê ew hemêz kirin berf û qeşayê. Li ber sirrê ma derva qerisî bêkes û bêkar tîhnî û birsî. Qirika reş hat li ser wî daxwand qirbelekê jî li wê ve vergerand. Nîvcan leşê leş leşê wî dan ber nikilan ev benda gotin ji bo bilbilan tu çi biçînî tê wê hilînî te çi kiribe tê wê bibînî. Bike tu karê paşeroja xwe nede destpayî gulberoja xwe karî bike tu wekî şêr û mêr destê mandîye li ser zikê têr. Tu eger laşê xwe neêşînî, xweşî û geşiyê çi çar nabînî. Genc û rinc her du destbiran e, sorgila jinê geldirikan e. Tu çi biavêjî nava kewarê, canê min her ew ê jê bête xwarê. Belê guhdarên hêja min ji we re disa çîrok helbestek parve kirim. Niha jî dixwazim ev çîrokekê ji bo re parve bikim. Ew jî çîroka Periya Xwezayî ye Mizgîn Xan. Hebû tunebû. Du jin û mêrên cotkar hebûn. Navê jinê Xelek Xan û navê mêrikî jî Felek Beg bû. Xelek Xan û Felek Beg di nava gundekî şên û avî de dijiyan. Gundê wan ewqas şên û ewqas bi bereket bû ku li gorî hinek baweriyan periyên xwezayî di nava gundê wan de digeriyan. Lewma ewqas şên û bi bereket bû ev gund. Xelek Xan û Felek Beg pir dixwastin bibine xwedî zarok lê zarokên wan çênedibûn. Ti bijîşk nemabûn ku neçûnê û ti şêx û mela nehiştibûn ku bi ser xwe nehiştibûn ku bi ser xwe nedane xwendin. Lê ti xêr ne ji bijîşkan ne jî şêx û melayan dîtin. Bi vê yekê pir aciz dibûn, lê çi bikin êdî tiştekî bikin jî nemabû. Rojek ji rojên biharê bû, Xelek Xan li qoziya odeya mala xwe rûniştibû. Wê ji xwe re bi dizikan hêsirên xwe dibarandin û digiriya. Êdî hesreta zarokan dabû dilê wê û pir xemgîn bûbû. Wê kêlîkê periyeke xwezayî di ber taxa odeya Xelek Xanê re derbas bû û dengê hêsirên wê kir. Wê xwe bi xwe ji xwe pirsî, Gelo ew kê ye ku wilo ji dil û bi keser digirî? Wê ji taqê serê xwe dirêj kir û dît ku Xelek Xan li qozîka odeyê rûniştiye û kurkura hêsirên wê ne. Divê perî ti carî xwe nîşanî mirovan nedin çimkî mirov. dikarin zirarê bidine periyan û hinek mirov jî dikarin ji aqilê xwe şik bikin. Dilê periya xwezayî pir li ser xelekxanê êşiya, êdî ew hew karibû xwe bigire. Perî rabû çû, xwe li ser milê xelekxanê danî û jê pirsî, Xanim, xanim, ev çi derd û kulên te hene wilo tu di nava hêsir û qehran de hiştiye? Xelekxanê serê xwe bilind kir û li derdora xwe nihêrî, lê wê tu kes nedît. Wê got, Ev deng ji ku derê tê gelo? Tu kî yî? Periya xwezayê ew qas biçûk bû ku bi qasî tiliya qilîçê ya Xelekxanê bû. Perî ji bo ku Xelekxan wê bibîne firiya û hat li ber çavên wî û wê got, Merheba ji te re. Dema Xelekxan çav lê ket veciniqî û ji cihê xwe hol bû. Bi tirs û ecêb mayî wê pirsî, Ev, ev tu kî yî? Tu çi yî? Periya xwezayî bersiv dide, Ez perî me, periyeke xwezayî, netirse, ez bê zirar im. Xelekxanê ji hinek gundiyan bihîstibû ku periyên xwezayî di nava gundê wan de dijîn, lê qet bawerî bi vî tiştî neanîbû. Ji xwe ji gundiyan jî tu kesî heta vê kêlîkê ti perî bi çav nedîtibûn. Bes niha periyek xwezayî li hemberî Xelekxanê bû. Xelekxanê bi çavan baş lê nihêrî, pêşî ji xwe şik kir, gelo dibe ku Xelekxanê xeyal didît? Lê na, ev ne xeyal bû. Periyê bi ruh û can û çavên morîkî li nava çavên Xelekxanê dinêrî. Periyê nexwest nasandina xwe dirêj bike û jê pirsî, Ka bibêje xanim, ev çi derdê te heye, te li ser xwe wilo pojandiye û ew hêsir herikandine? Xelekxanê fêm kir ku Perî wê zirarê nede wê, ji xwe Perî çi çenikek bû, ma ew dikare çi bike bi vê qama xwe? Eşkere bû, wê dixwest li derdê Xelekxanê guhdarî bike. Xelekxanê dest bi axaftinê kir. Navê min Xelekxan e. Em mirovên vî gundî ne. Ez û zilamê xwe Felek Beg em dixwazin êdî em jî bibin xwedî zarok lê Xwedê nake nesîbê me. Ez bi vê yekê pir diêşim. Dema ku ez dibînim dayikek zarokê xwe hembêz dike, ez pir xemgîn dibim. Hêsirên Xelekxanê dibin baran û dibarin. Dîsa wê kêlikê periya xwezayî pir aciz dibe û xemgîn dibe ji bo Xelekxanê. Hema ji nişka ve diçe û hêsirên wê bi wan destên xwe yên piçûçik paqij dike û dibêje, Bes bigirî xanim, ka guhê xwe bide min, bê ez ê çi bibêjim ji te re. Ger tu bixwazî ez dikarim vî derdê te çareser bikim û dikarim bibim sedem ji bo tu û Felek Beg bibin xwedî zarok. Dema Xelek Xanê van gotinan dibihîze çirûskeke ronî dikeve çavên wê û dike ku ji kêfan bifire heta asîmanan. Ka bibêje ji bo Xwedê tu yê çawa vî tiştî bikî? Ka bibêje. Periya xwezayî gotina xwe didomîne. Ez ê toximeke ku heta niha te qet bi çavên xwe nedîtiye bidime te û tu yê vê toximê di nava xweliyê de biçînî. Dema bû dar û wê fêkî dan ji wan fêkiyên wê darê him Tu him jî felek bek divê hûn bixwin. Ji xwe ev toxim toximekî efsûnî ye. Wê di nava hêvekê de bibe dar û fêkî bide. Lê divê xweliya ku tê de biçînî xweliyeke bi taybet be. Mixabin ew jî tenê li serê çiyayê qedîm di bin hêlîna teyrê sîmûk de heye. Bes tu behsa vê yekê ji ti kesî re nekî. Keybanûya me qedexe kiriye ku em hukm li ser qedera însanan bikin û xwe nîşanî wan bidin. Lê dilê min bi hêsirên te pir şewitî. Ji bo vê min xwast vê qenciyê bikim û te ji vê keserê xelas bikim. Xelexan ji kêfan difire. Radibe periyê dixe nav tiliyên xwe û ew gepên wê yên biçûk û narîn maç dike. Perî destê xwe yê vala dirêjî Xelek Xanê dike û ji nişka ve toximekî biçûk di nava keva destê wê de tê xuyan. Perî wê dixe nava destê Xelek Xanê û berî hinek wê bibînin bi lez difire ji wir û diçe. Xelek Xan li toxima nava destê xwe baş dinêre. Toxim ewqas biçûk bûye ku wê bi zorê bi çavan dîtiye. Wê di dilê xwe de gotiye, Gelo çawa ev tişt wê bibe zarok? Ma ev mumkin e? Lê perî tê çima min bixapîne? Xelek Xan ji xwe neçar bû, diviyabû ku ew biceribîne û bibîne. Lê pirsgirêkek hebû, dê Xelek Xan xwe çawa bigihanda çiyayê qedîm û dê çawa wê xweliyê ji bin teyrê Sîmurg derxistan. Ew rabû tiştên qewimîn yek bi yek ji zilamê xwe yê Felek Beg re got. Felek Beg şaş metel ma, wî xwe bi xwe got, Gelo dibe ku xanima min dîn bûye ji ber qehra? Yan jî dibe ku ev tiştên dibêje rast bin? Xelek Xanê çîroka xwe domand, Felek Beg divê ez û tu têkevin rê û biçin çiyayê qedîm û wê xweliyê ji bin teyrê Simûrg derxînin, bînin. Felek Beg ne zêde ne zêde bi bawer bû ji wan tiştên qewimîn, lê ji bo xatirê xanima xwe wî got erê û wê şevê haziriya xwe kirin, tûrên xwe avêtin pişta xwe û li hespên xwe yên kihêl siwar bûn, ji gund derketin berê xwe dan çiyayê qedîm. Ew deh roj çûn, 20 roj çûn û meheke wan di rê de derbas bû. Êdî westiyabûn. Û hal di wan de nemabû ku dîtin çiyayekî serbilind xuya dike. Serê wî çiyayê ewqas bilind bû, ewqas bilind bû ku mirov digot qey wê ezmanan qul bike. Serê çiya bi dûman der û dora wî jî hemû şên û xweşî bû. Xelek Xan û Felek Beg ketin heybeteke mezin. Li hemberî çiya û wan li nava çavên hevdu nihêrîn. Lê nedibû ku ji vê saetê pê ve ew vegerin. Gotin, Ya Allah û ya Xwedê! Hespê xwe ber bi çiyayê qedîm ve ajotin. Bi zehmet û zorayî riya wan bi dawî bû. Dema ku ew gihiştin serê çiyayê li ber tiştên ku wan dîtin şaş bûn û mat man. Serê çiyayê şên û şîn, dar hemû tijî fêkiyên cur bi cur, şit û şelaleyên ji Ji şîrê spî diherikîn, teyrên spî û reş li ser pişta hev teqil didan. Xelek Xanê û Felek Beg di dilê xwe de gotin, Ev der bihuşt e gelo? Ji nişka ve dengekî giran hate wan. Xelek Xanê got, Gelo ev deng, dengê çi bû? Dibe ku yê teyrê Sîmurg be. Felek Beg ji tirsan qudûm şikestî bûbû, ket piyê Xelek Xanê û meşa xwe domandin. Diviya bi lez hêlîna teyrê Sîmûrg bidîtana û xwelî têxistana tûrê xwe. Ew li pêş, hespên wan jî li paş çû. Çûn û hey çûn. Ji nişka ve dîsa heman deng hate wan, vê carê hîn nêzîktir bû. Wan ber bi cihê dengê ve bi tirs Wan ber bi cihê dengî ve bi tirs û xof meşa xwe domandin, hebekî din çûn, ji dûr ve teyrekî sor û spî xuya bû ku perikên wî weke stêrkên şevê dibiriqîn. Bejna wî bilind, stûyê wî dirêj û her baskewkî wî bi qasî 15 20 qatê Xelek Xanê û Felek Beg bûn. Ew ewqas teyrekî xweşik bû ku mirov hişmetkar bû lê binêre. Belê, ev têrê Sîmurg e, got Xelek Xanê. Felek Beg jî destê xanima xwe girt û got, Ka, hebekî di vir de were, ez ê biçim xwe bigihînim xweliya di bin hêlîna têrê Sîmurg de û dûrê me tijî bikim. Lê divê tu neyê xanim, dema te dît ku ez ketim talûkeyê û tiştek hat serê min, bi lez li hespê me yê kihê siwar bibe û vegere gund. Xelek Xanê dema ev gotin bihîstin hêsirên wê bariyan û wê got, Na, na, Felek Beg, ez nahêlim tu bi tena serê xwe biçî, ez ê jî werim bi te re. Felek Beg rûyê xwe tehl kir û got, Tu yê ji dûr ve li min temaşe bikî û ewqas xanim. Wî gotin qut kir û ji Xelek Xanê bi dûr ket. Xelek Xan hêdî hêdî û bi dizîkan ve li pey şopa wî ket. Felek Beg dît ku darek bilind li nêzikî hêlîna têrê Sîmurgê ye. Çû rapelikî serê wê darê û xwe bi xwe got, Dema têr ji hêlîna xwe bifire, ez ê ji xwe ji ser vê darê berdim hêlîna wî û tûrê xwe tijî bikim û bi lez biçim li ba Xelek Xanê. Hema wê kêlîkê teyrê Sîmûr ji nişka ve firî û ji hêlînê çû. Dema Felek Beg dît ku ew çû, wî hema bi lez xwe berda ser hêlîna teyr. Wî çi dît? Hemû der û dorên hêlînê zêr û zîv û yaqût bûn, Felek Beg qet berê xwe neda wan û bi lez û bez dest bi tijîkirina xweliyê kir. Diviyabû ku berî teyr were ew ji hêlînê ew ji hêlîna teyr derkeve. Wî tûrê xwe tijî kir û tam avêt li ser pişta xwe. Wê ji hêlîna têr derkeve, lingê wî di nava şaqên zihabûyî de asê bûn. Wî çi kir û nekir nikaribû xwe xelas bikire. Te digot qey lingên wî hatibûne girêdan bi wan şeqan, bi wan şaqan. Wî hîn li ber xwe dida ku siyeke mezin li ser serê wî çêbû, weke ku dinya ji nişka ve bibe yek parçe Qursek ewr. Dema ku wî serê xwe bilind kir çi bibîne? Têrî Sîmûr bi hemû heybet û bedewiya xwe ve li ser serê wî sekinî bû, li Felek Beg dinêrî. Felek Beg pir tirsiya, lê êdî tişta ku bike tune bû. Têrî Sîmûr pir aciz bûbû ji vî mêvanê bê hesab. Wî tew ku dît ku dûr li piştê dijî ye, got, Ev mirov hatiye diziya min û hema nikilê xwe yê zirav û dirêj li ew şaqên li lingê wî gerandî xist û avêt. Wî felek bek xiste nav paçên lingên xwe û firiya çû ji hêlînê. Xelekxanê ji dûr ve her tişt temaşe kir û dema dît Teyrê Sîmurg felek bek xiste nava pencên xwe û bir li wir qêriya û giriya. Wê nikaribû ew bihişta û biçûya, divê tiştek bikira. Çend xulek derbas bûn, wê dît ku teyrê Sîmurg vegeriya. Xelekxanê çavên xwe li felek bek gerand, lê nedît teyr bi tena serê xwe vegeriyabû. Xelekxan pir bi xemgîn bû û wê got, Çi dibe bila bibe û çû li ser hêlîna wî têrî. Têrê Sîmûr di nava hêlîna xwe de cihê xwe xweş dikir ku ji nişka ve dît însanek li hemberî hêlîna wî disekine. Ev Xelekxan bû. Xelekxanê dest bi axaftinê kir. Ey teyrê mezin û bedew! Ka bi hêrs nebe û li çîroka min guhdarî bike ji kerema xwe re. Teyrê Sîmûrg matmayî li Xelekxanê nihêrî. Xelekxanê xwe bi xwe got, Gelo teyr min fehm dike? Teyr ji bersiva wê da, Belê xanim, ez te baş fehm dikim. Xelekxan li hemberî dengê teyr qudûmşikestî bû. Ewqas dengekî bilind û xweş bû ku mirov dixwast tim li dengê wî guhdarî bike. Xelekxanê dest bi axaftinê kir û çîroka xwe yek bi yek ji teyrê Sîmurg re vegot û paşê berdewam kir. Ji kerema xwe re ez hêvî û rica dikim me efû bike û zilamê min Felek Beg te biribe ku derê wî dîsa bîne li ba min. Teyrê Sîmurg dema li çîroka Xelekxanê guhdarî kir xemgîn bû. Hezkirina wê ya li ser Felek Beg jî li ser Teyr bandor kir. Wî got, Min Felek Beg bire serê lûtkeya çiyayê qedîm, çimkî ew bêxeber ketibû hêlîna min û min got qey diziya min dike, lewma ez bi hêrs bûm û min ew bir danî ser wê derê. Lê dema tu hatî û te meseleya xwe kir çîrok û got, min fêm kir ku Felek Beg nedize. Ka bisekine li vê derê xanim, ez ê felek be felek bek bînim ba te. Xelek xan pir kêfxweş bû, wê hêsirên xwe paqij kirin. Hîn xwest bi ser neket ku hîn wext bi ser neket ku teyr vedigere û tiştek di nava pençan de ye. Belê, ew felek bek bû. Teyrê Sîmûr felek bek anî û danî li ba Xelek xanê. Felek Beg ji tirsan zer û spî bûbû. Teyrê Sîmûr got, Felek Beg, bibore, min got qey tu hatî diziya min bikî. Gelek mirov hatin vê derê, tev jî ji bo diziya zêr û yaqûtên min bû. Lê dema ku Xelekxanê tiştên hatine li serê we ji min re gotin, min fehm kir ku hûn ne mirovên xerab in. Lewma ez we efû dikim û tiştên xerab naynim serê we. Wî nilgilê xwe li tûrê derveyî hêlînê ketê xist û gotina xwe domand, Bibin, bila ev xwelî jî diyarêya min be ji we re. Xelek Xan û Felek Beg ewqas kêfxweş bûn, ewqas kêfxweş bûn ku dikirin ku ji kêfan bifirin. Wan spasiyên xwe pêşkeşî Teyrê Sîmûr kirin û li hespên xwe yên kihê siwar bûn, berê xwe dan gundê xwe. Şev çûn, roj çûn, meh çûn û gihiştin gundê xwe. Hemû gundî ketibûn meraqa wan. Gelo ev çend heyv in, ev li ku derê bûn? Wan ji gundiyan re digotin, Em çûbûn gerê û gotin qut dikirin. Dema gihiştin mala xwe û tûrê xwe ji ser pişta xwe danîn, çi bibînin? Binê tûr qul bûbû û xweliya di tûr de di rê de rijiyabû. Hema hew çengek xwelî tê de mabû, gelo ev xwelî wê kêrê wan toximan bihata? Xelek Xan û Felek Beg pir xemgîn bûn lê êdî tiştekî bikin tune bû. Wê biceribandana bê ka çi dibû. Xelek Xanê girt xwelî vala kir guldankê, toxim jî xiste nava xweliyê bû şev û çû raza. Serê sibehê dema ew ji xew şiyar bû wê dûrkî toxim şên hatiye. Bûye kulîlkeke bedew. Rabû, tevî xweliya wê kulîlk ji guldankê derxist û li baxçeyê xwe çand. Çend roj û çend hefte derbas bûn û ew kulîlk bû dar û wê fêkî dan. Xelek Xan roja dît ku darê fêkî daye bi lez û bez gazî li Felek Beg kir û ew ji xewê şiyar kir. Darê fêkiyên pir xweşik û ecêb dabûn. Xelek Xanê ew yek bi yek dan hev û birin malê. Ew û Felek Beg ketin li ser fêkiyan û wan hemû xwarin. Paşê jî dua kirin ku Xwedê zarokekî bike nesîbê wan. Di ser re çend heyv derbas bûn, Xelexanê dît ku zikê wê mezin dibe, wê fêm kir ku zarok e û ew ê jî êdî bibin xwedî zarok. Xelexan û Felekbeg ji kêfan têk firîn. Xelexanê got. Ger keçeke min çêbibe, ez ê ji bo xatirê wê periya xwezayî navê keça xwe deynim Perî. Ger law be jî ji bo xatir û alîkariya têrê Sîmûrg ez ê navê wî daynim Sîmûrg. Aqil nagihêje kar û barê Xwedê. Xwedê du zarok dan Felek Bek û Xelek Xanê. Cêwiyê wan yek keç û yek jî law bû. Navê ya keç danîn Perî û navê yê law jî danîn Sîmûrg. Wê çaxê Xelek Xan û Felek Beg ji bo xatirê zarokên xwe şahî û ziyafet danîn, qurban serjêkirin û şîranahî belav kirin. Periya xwezayî di nava wan de kêfxweşiya wan bi dizîkî pîroz dikir. Û teyrê Sîmûrg jî li ezmanan bi aramî li kêfxweşiya wan temaşe dikir. Çîroka me li vir qediya hezar rehm li ser sax û miriya. Belê guhdarên hêja di vê bernameyê de jî dîsa min were çîrokeke Mizgîn Xan parve kir û çîrok helbestên çîrok helbesteke gelêrî. Em hatin dawiya bernameya xwe em hêvî dikin ku we sûd û kêfek ji vê bernameyê girt heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.